Kir ku herêma ku dengê teqînê jê hatiye, herêmeke bermahiyên şerê DAIŞ'ê lê heye, dibe ku mayînek kevn be. Medyaya Iraqê jî teqîn piştrast kir ku lê sedema teqînê ne diyar e. Hêjayî bibîrxistinê ye sûka kevn herêmeke di dema şerê DAIŞ'ê de wêran bûye û niha xelkê sivîl lê najî. YJŞ'ê çarê Nîsanê pîroz kir. Yekîneyên Jinên Şengalê bi daxuyaniyekê rojbûna Rêber Apo pîroz kir û got, Çarê Nîsanê bû destpêka dîroka jinûve zayîn û tekoşîna li hemberî zilm û koletiyê. Civaka Êzidî jî çarê Nîsanê rojbûna Rêbertî weke rojbûna xwe dibîne. Û li hemberî her cure êriş û zordariyan têkoşînê dike. YJŞ'ê got ku Rêber Apo ruhê neteweyî bilind kir, nirxên ji dest çûyî yek bi yek zindî kir. Hêvî û baweriya jiyana azad afirand. Peyama Rêber Apo ya ji bo Şengalê manîfestoya me ye û em ê bi hemû hêza xwe ji serketina pêvajoya aştî û civaka demokratîk têkoşînê bikin. Rêbertî fikr û felsefeya Rêbertî ronesansa civaka Êzdî û Şengalê ye. Li ser vê esasê em gotinên ronesansa Êzdiyan dikin taca serê xwe û dikin erk û berpirsyariyên xwe. Ji bo vê jî em ê di her kêliya jiyan û têkoşînê de Rêber Apo ji bona xwe weke hêz û îradeya serkeftinê û jiyana azad esas bigirin. Em ê bi saya vî fikr û ramanî teqez bigihêjin jiyana azad ya bi Rêbertiya Azad re. Divê hikûmet gavên pratîk bavêje. Hevseroka dem Partî a Wanê Gulşen Kurt derbarê pêvajoyê de axivî. Gulşen Kurt bal kişand ser xitimandina di çareseriya pirsgirêka Kurd de û wiha dibêje, Pêvajoya ku bi peyama dîrokî tê meşandin di heştê Adarê û Newrozê de li qada li qadan xwe nîşan daye. Me dît ku piştî vê bangê coş û hêviyeke mezin di nava gel de çêbû. Gel jî nîşan da ku li pişt banga Birêz Abdullah Ocalan in. Pîrozbahiyên li Kurdistan û Tirkiyê bûn Newroza dîrokî. Gulşen Kurt axaftina xwe wiha dewam dike. Bi salan e daxwazên gel a pêkanîna aştiyê heye. Mijara pêkanîna aştiyê ne tenê mijara Kurda ye. Mijara hemû gelên bindest e. Em soz didin ku em ê bi hev re xwedî li vê bangê derkevin. Em bi berdêlên giran hatin heta van rojan lê em tu carî me serî netewand. Ji bo aştî bê vî welatî me li qadan û kolanan berxwedaneke mezin da û em ê bidin jî. Kurd bi helwestiya desthilatdariya Tirk rexne dikin û dibêjin, bi milyonan kes daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan dike, divê hikûmet bi rastî bi rista xwe rabe. Pêdiviya vî welatî bi aştiyê heye. Em li bendê ne ku di zûtirîn demê de gavên pratîk bên avêtin. Şêniyan di çarê Nîsanê de daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan kir. Şêniyên bajarê Hizêmê yê Kantona Reqayê bi boneya çarê Nîsanê rojbûna Rêber Abdullah Ocalan nêrînên xwe parve kirin. Rêvebira Meclisa Xeta Bakur a Kantona Reqayê Mariye El Ezîz wiha got, Rêber Abdullah Ocalan roleke esasî daye jinan û ev ji koletî û hişmendiya baviksalar a serwer rizgar kirin. Em jin daxwaza azadiya wî ya fîzîkî dikin. Rêvebira Kombûna Jinan a Zenûbya Xelîsa El Hesen jî wiha got, Em îro rojbûna Rêberê Neteweyî û fîlozof Abdullah Ocalan pîroz dikin. Rêber Abdullah Ocalan fikrek pêşkeşî hemû neteweyan kir û banga jiyana hevbeş û aştiyê di navbera hemû pêkhateyan de dike. Em hêvî dikin ku ev sal bibe sala ewlehî, aramî û azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan. Rêvebira Hêzên Parastina Civakî HPC ya bajarê Hizêm ya Mehmûd Mehmûd El Xelef jî ev tişt gotin, Rêber Abdullah Ocalan bi fikrên xwe ne tenê li gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê lê di heman demê de bandor li Sûriye û cîhanê kir. Mehmûd El Xelef bang li Neteweyên Yekbûyî û rêxistinên mafên mirovan kir ku zextê li dewleta Tirk bikin ku Rêber Abdullah Ocalan bi fîzîkî azad bibe. Cenazeyê şehîd Ehmed El Ewad hat veşartin. Meclîsa Malbatên Şehîdan a bajarê Hesekê ji bo şervanên hêzên komando yên Hêzên Sûriyeya Demokratîk Ehmed Hemdan El Ewad Sîpan ku 21 Adarê di berxwedana li Bendava Tişrînê de şehîd bibû merasîmek li dar xist. Merasîm bi beşdariya şêniyên bajarê Hesekê û gundewarên wê li Şehîdgeha Şehîd Dijwar a li gundê Dawîdiyê hat lidarxistin. Merasîmê bi deqeyek rêzgirtinê dest pê kir. Piştre endama Meclîsa Malbata Şehîdan a bajarê Hesekê Rawan Şêxo axifî û got, Şehîdan ji bo azadiya pêkhateyên herêmê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê canê xwe feda kirin. Şehîd Ehmed ji bo parastina destkeftiyên şoreşa nozdehê Tîrmehê canê xwe feda kir. Ji fermandarên Meclîsa Leşkerî ya Hesekê Dêrsim Hesekê jî axifî û got, Şehîd Ehmed El Ewad zêdetirî heşt salan têkoşiya ji bo ku gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê li gorî rêgezên biratiya gelan û jiyana hevbeş di nava azadî û aştiyê de bijîn. Dêrsim Hesekê soza şopandina rêya şehîdan da heta ku armanc û hêviyê wan ên avakirina Sûriyeyeke azad pêk were. Piştî axaftinan belgenameya şehadetê ya Şehîd Ehmed El Ewad hat xwendin û radestê malbata wî hate kirin. Cenazeyê Şehîd Ehmed bi tilîlî û dirûşmeyan spartin axê. Meclîsa Kombûna Jinan a Zenûbiya, Em rêvebiriyeke rewa dixwazin. Meclîsa Kombûna Jinan a Zenûbiya li Dêra Zorê derbarê pêşveçûnên siyasî yên li Sûriyê daxuyanî da. Endama Kombûna Jinan Seher El Mistefa daxuyanî xwend û got, Desthilatdariya Şamê vîna gelê Sûriyê û hêviya gelan paşguh dike. Ev nayê qebûlkirin. Pêwîst e desthilatdariya Şamê ya demkî pirrengiya li Sûriyê li ber çavan bigire. Divê li ser bingeha lihevkirineke niştimanî û adil were amadekirin. Em Sûriyeyeke demokratîk a hevbeş ya ne navendî dixwazin. Dozger xwest ji ber strana Şervano ceza lê bê birîn. Di 24 Sibata 2025 an de di civîna gel ya dem Partî de hunermend Ümit Botan strana Şervano got. Serdozgeriya Komarê ya Şirnexê ev weke propagandaya rêxistinê dît û lêpirsîn da destpêkirin. Îdianameya ku hate amadekirin ji aliyê Dadgeha Cezayê Giran a Şirnexê ve hat qebûlkirin. Di îdianameyê de hate gotin ku strana Şervano xetereyê dide der û bi vê sûcê bi vê sûc hatiye kirin. Her wiha tê xwestin stranbêj Umît Botan bi deh mehan cezayê hepsê were cezakirin. Stranbêj Botan nerazîbûn nîşanî vê yekê da û got, Ev bêtehamuliya li hemberî zimanê kurdî ye. Hêzên Îsraîlê li bajarê Seyda yê başûrê Lubnanê rayedarekî Hamasê tevî du zarokên wî kuşt. Çavkaniyên Lubnanî ragihandin ku artêşa Îsraîlê serê vê sibehê li bajarê Sayda yê başûrê Lubnanê li mala rayedarekî Hamasê da. Çavkaniyan diyar kir ku di êrişê de rayedarekî Hamasê ê bi navê Hesen Ferhat Ebû Yasir tevî kurek û keçek wî hatiye kuştin. Guhdarên hêjan û çeyên me bi dawî bûn dem baş. وەلاک دایم خەیاڵی مەردوم ئازاریە من نەخۆش و خەستە و زارم لە ڕۆژێ کۆکەوە چاوی مەخموری نیگارم مەیلی بیماریە چاوی مەخموری نیگارم مەیلی بی.